Milletler Federasyonu olarak bu iradeyi güçlü bir şekilde destekliyoruz. Ji Şirnexê bangewaziya xwedî lêderketina pêvajoya aştî dibin xwe. Serokê Rûspiyên 23 eşîr û nûnerên komelê û saziyên sivîl yên Şirnexê ji bo paşerojeke aram li hev civiyan û bi daxuyaniyek hevpar piştgiriya xwe ya tam ji proseya aştiyê re ragihandin. Ji bo milletê me, ji bo gelê Kurd û Türk, ji bo biratiya milletî me holê baş dît, me wê gorê ji ber wê ev toplantî kir. Hevzîtina aşîran dibin banê şubeya Federasyona Aşîrên Qedîm a Şirnexê da li Cizîra Botan hat li darxistin. Em selahatet xwazî dî xwe nerjetin. Türk û Kurd birabin. Ne Kurd û Türk xwesa were negirin, Kurd xwesa Türkara negirin. Birêk em du birayîn. Em wekê dobîn, demokratî, her tiştî insan haklarî. Em her tev debîn, em wekê dobîn. Çıkka zamanı heyi barışede ki iyilik he, zengin bir he, hamid işte beratli he, işte nebaş ninen. Veka zarok ek dayika xwahun da bike û nuka bibîne bi coşeke wilo bi keyfxweşîke wilo em li pey vê sûreca henêne em dixwazin ku bi keyfxweşî dawî bibe û ev tişta henê em dixwazin ku ser vê axê bidome û careke dîtirê kuştin û pevçûn şer û rondek ser vê axê newnebarîn. Giregir û Rûspiyên Herêmê ji bo aramiya berdewam amaje bi parastina vê pêvajoyê kirin û gotin xwedî lêderketina pêvajoya çareseriyê di berpirsyariya herkesî de ye. Barış çok xesara keset edenine feydi hemî toplumatı da ye. Barış navê xwesa. Tabii peşya ne barış yani ne ve süreci. Me herkese tabdî zahmet dîtin, me bedel dan, me nexweşî dîtin. Em herkes koçber bin, em herkes çûyî wîlayeta metropolên mezin, xelk perîşan bin. Beja ev barış süreci xesara keset edenine feydi herkese de ye. Ticareta me pêş de çê refah seviyesiya me wê bi hewakevê bilind be. Em gelekî di vê meselê de em dilxwazin û em li pişt vê meselê bi her türlü imkanê xwe em sekinîne. Biratiya millet hebitin, wê wek hevî hebitin, wê özgürlük hebitin. Federasyona Aşîrên Qedîm a Şirnexê bi biryardarî ragihandin ku ji bo silametiya vê proseyê ew ê li qadê bin û xebatên xwe bê rawestan bidomînin. Abdulselim Akinci Rûdaw, Cizîra Botan, Şirnex.